Kilê Sibhanî. Di qelşa çavan de tiliyên daran, piştên xûz, nanê şikestî, şikeftin xembar, şopin birînên zer, dilin di berfê de qeşa girtiye. Mîx û dîwar, dîwarin bêdê, kêliyên ji tozê, baranê dibarînin, neqşa dayikê nav tozê dixeniqî, perda ji pencereya xwe sêwî ma. Li wir, erê li wir, ne zarok mirin, pirtûkên şîn, deriyên kesk, kulîlkên zer, ji nişka ve çavgirtî û di xewê de man. Stêrkên seharê di nav siya dehlan de digiriyan. Çiya digiriya, çem digiriya, hetanî bi keviran digiriyan. Her tişt cemidî mabû û êş diaxivî. Çarmixê axivî, mizgeft diaxivî, find û mûm hêdî hêdî pevre diaxivî. Qurma darê, toza wê diaxivî. Di nîva havînê de berf dibariya. Di nava berfê de zeytûn dinaliya, qurmik bi qurmik ji kokê ve diheliyan. Çav beloq ma, heriya dîwaran sor bû, dara hinarê hinar bi hinar diweşiyan. Niha jî çavan boyax dikin lê kilê Sibhanî xewnan dibîne û spî dike di qelşa çavan de serhildêre.